Beyexkî bîyayîş, Tekîn Ağacık. Însanê mi, menî mi rê yewbînî. Çunki kulturê ma pêser o. Însanê mi, nêmendî mi rê yewbînî. Çunki kulturê ma pêser nîyo. Însanê mi, yewbînî fam nêkeme. Çunki kulturê xo ra seyrê zobîna însanî keme. Însanê mi, yewbînî fam keme. Çunki kulturê yewbînî ra seyrê yewbînî keme. O waxt eşkeme vacime destanê xo mi rê derg ke. Kesê ke yew qomî de ciwîyenê hetê kultur û ciyê ra yewbînî nêzdî vînenê û mendire yewbînî. Ênî însanî yewbînî nêzdî hîs kenê û cuya xo ero cî şona. No ero ci şiyayîş zîyade ra ziwan, dîn, kultur û şeklê cuyê ra vêcîno ma ver. Qomo ke yewîkî ra amo pêser, kulturê xo kî êro cî şono. No êro cî şîyayîş xo de pîya zerreyê yewîkî de xo aîdê yew qomî hîs kerdene virazeno û yewêk kamî kar keno xo endamê yew qomî vîneno. Yewêk xo na kamî ra nas keno. Û şirovî kerdişê dinya kî na kamîya xo ser bena, xo na kamîyî ser virazeno. Keso ke xo aîdê yew qomî hîs keno, bawerîya xo pê yêna û bawerîya qomî ser kar keno. Peserbîyayîşê qomî de aîdîyê zaf muhîm a. Peserbîyayîşê qomî na aîdîyî ser awan beno. Peserbîyayîşê qomî çiqas baş beno, hetê cuyê ra hetê kulturî ra hande aver şono. Qom çenda kulturê xo aver beno, duştê şaranê bînan de kî hande zormend findeno. Dinya de hîç şar çin o ke kulturê xo caverdo û sede xo ra bîyaxkî bibo. Însan kulturê xo ra beno milet. Kam ke kulturê xo ra beyaxkî beno, dinya ser de çînê beno. Dewleta tirke seserr o kurdan ser asîmîlasyonê sîstematîkî kena. Dewleta mîllî fam keme. A dewlete xo zobîna şaro wedarnayîş ser xo awan kena. Labelê meselaya ma nuşteyî de a nîya. Ma şar senên xo ra dûr şono, senên kamîya xo caverdeno, xo nas nêkeno, beno zobîna şar, peynî de xo bi xo senên beyexkî keno, ay ser findime. Dewlete çiqas handi ma asîmîle kerdî, çepanê sosyalîstanê Tirkîya kî handi ma asîmîle kerdî. Asîmîlasyonê dewlete eşkeme bivîneme. La asîmîlasyonê temlayî çetîn vîneme. Dewleta tirke 40 serr ra nika ci ra kerdişê kurdan ser kayê alewî û sînnî virazena. Nakokî kena mavênê kurdan. Alewîyan rê vana şima garantîyê cumhuriyetî, sunîyan rê vana ma birayê dîn ê. Nî kayî ra kurdan wanena xo. Çunke baş zanenê eke na nakokîyî ser kay kenê, nakokî her roz bena xorî û însan xo bi xo ra beno dûrî, dirbeta têra lîwî nêbeno. Ênî nakokîyan mavênê kurdan de tedî kerdîş de rolê çepanê sosyalîstanê Tirkîya gird o. Zor tenya kîştene û îşkencî kerden ra nêbeno. Îdeolojî kî ge-ge beno zor. Şar senên asîmîle beno, hêşar nêbeno. Çunke eke yew hereketo sosyalîst şarzanî, erdnigarî, psîkolojî û rastîya yew milletî baş tehlîl nêkeno, wextî ra tepîya o hereket serê şarî de beno hacetê zorî. Peynî de şarî rastîya xo kenê vîndî, asîmîle û beyaxkî benê. Xorî bîyayena nakokîyî de bara hereketanê sosyalîstan gird a. Çunke Tirkîya de yew di hereket çin o. Hebêna mendo ke her kes xo rê yew hereket bîyaro pêser. Hal ke nîyaro nakokî û çewt seyrkerdişê yewbînî kî her roz beno zêde. Sosyalîstanê Tirkîya ser tesîrê kemalîzmî zêde esto. Labelê hete ra kî fîkrê sosyalîzmê Rûsya ser wazenê şoreş bikerê. Ne eşkenê safî sosyalîst bibê, ne kî eşkenê xo baş tehlîl bikerê. Labelê rastî ena wa ke kê ke qise ama kurdan ser pêro pîya. Benê kemalîst. Îyê ki têde çapê Tirkîya de 150 kurd ê, la eke serba kurdan qise abîye çimanê xo biloqnenê û vanê ma enternasyonalîst îme. Enternasyonalîzm eke xo saynek erdene yo va çînê bo. Kêmbîyayîş ra baş o. Çunke hetê ra vanê ma haqa şaran pawîme, hetê ra kî haqa zêde şaran werte ra wedarnenê. Qe mi vîr ra nêşono yew Dêrsimiz estbî çepê Tirkîya de. Yew roz panel de ma amayme têare. Ê uca de yew qise vate. Însan eşkeno na qise ser tehlîl bikero. Şarê ma senên xo ra bêyaxkî bîyo. Werênayîş de qise ama ziwanê kurdan ser û ê vat, Nî wextî de kirmanckî qisey kerdene zaf çîyo de ayîb o. Qi têrê turê nîyanên beno? Nika qise belkî şima rê senik ena la eke însan hebê xorî fikrîya binê na qise de senên bêyaxkîbîyayîş esto vîneno. No mordem xo rê vano sosyalîst, labelê çimanê faşîzmî ra seyrê xo keno. Dişmen wînî însanî asîmîle keno ke wextî ra tepîya êndî to xo ser ca verdano. Çunke ti êndî rayîrê ey de şona. Wînî asîmîle û bêyexkî bena ke dişmenî ra zêde xirab seyrê xo kena. Huner û cuye de wextê kilmî de xo ra bêyexkî bîyayene esta û teber ra xo seyr kerdene. Labelê na teber ra xo seyr kerdene, xo zobîna çim ra vînayene, xo teber şanitene ser beno. Keso ke kêmîya xo vîneno ay ser fikirîyeno û xo newe ra virazeno. Tayî kî estê zazaperestî kenê. Nameyê na zazaperestî ser xo bi xo rê dişmenî kenê. O kî bes nîyo, tê ti vanê seserro hereketê kurdan kirmanckî qedexe kerdo. Her ca de kurdan rê dişmenî kenê. Însan yew hereket ra beno ke has nêkeno. La nifretê xo yew şarî ci ra kerdene ser nêyano pêser. Karê însanê nîyanênî ni xo rê ni kî şarê xo rê esto. O safî leyê dişmenê xo de şarê xo rê dişmenî keno. Eke derdê yew mordemî tênya ziwanê xo bo, derdê î ziwan û kamîya xo aver berdene ser beno. Mordem kamîya ke dişmen da ra dest, ay ser şarê xo rê feydedar nêbeno. Ganî mordemî hîna dest pê dişmenî nêkerdo, her çi ra ver xo ra pers bikero, ez kam o, koyt ra amo? O waxt însan bêyaxkî nêbeno.